Berê piştî ku bendava Atatürk pêşiya Firatê hat girtin û av kombû pira di navbera Siwêrek û Qahtayê de jî dibin avê dema Riya Semsûr û Diyarbekirê dora 7 kilometreyî dirêj bû. Lêniha ser bendava Atatürk pirek tê çêkirin ku dirêjgahiya wê 610 û piştî her du pirên dengava sembolê sêyemîn pira dirêj ya Tirkiyeyê. Derya ku bendava Atatürk'e çêbe, ragandina navbera Diyarbekir û Adıyamanê bi pira bi navê Nisibiya navbera Sîverek û Qahtayê ya ser Feratê dadkirin. Lêdema ku av tije bendavê bû, pir di binê avê dema rêjî dora 7 kilometroyan dirêj bû. Nigekî pira Nisibî li Qahtaya Adıyamanê nigê dinê jî li Sîvereka Şanlıurfa'yê dimîne. Dirêjahiya pirê 610 metreye piştî her du pireyên tengavê ev dibe pira sêyemîn ya herî dirêj ya Tirkiyeyê. Welatî bi salanın ji ber tunebûna pirê bi ferîbotên Erebeyan derbasî aliyê didibin. Lê ragandina bi ferîbotan ji welatiyan re gelek dengasiyan çê dike. Vallahi em Diyarbakır em sürekli tenê vira Rêya Medvera'ya ev ferîbot em Adıyamanê mermer dikişînin. Em tenê vira em iki sıkıntı dikişînin. Yani bir de axê ferîbotê ji kamyonê boş 65 milyon distîne. û yekî be dora 8 milyon pere distîne. Belê. Eva pira bê çêkirin ji bo we rehetî ye? Ji me pir rehetî ye. Em di kiriyê me de ji me ferq dike, rê ji me ferq dike. Yani em karin em serê sibê em ji bo ferîbotê Diyarbekir em zû radibin. Ji bo ku em ber bînin sirayê. Em zanetên sira ev menzile yani ki sıkıntıya ya. Yani Arabi çok kurtene. Şu 6 kilometre fark ke ama vrara ciddi ku hem dalon ocağı cmal alvederi dey kolay dey hata nize. Gava bir kipli keda faaliyeti am dey rahat mesela am şaşkinga duat mali derin am rahat ben mesela mvederi bu taksiye kutinin darın menzile inki sıkıntı çekmiştin. Alvederi jaraya ferbot gidiş geliş ferbot saat uni devam ke. Welatiyên diçin çiyayê Nemrûdê diçin gundê Menzîlê û Adıyamanê naxwazin 7 kilometro rêya xwe dirêj bikin, ferîbotê bikartînin. Rêşçevej me re baş e, çi saetî de varin em herin em ê herin. Ştek gemî be îşkenceyê pirin, tên me de sıra ereba dasın, 2 saat, 3 saat, cana 4 saat jî sırayê da distin. Noktek gemî be tikrîbej me re daha baş. Müdüriyeta Rêbejan dora salekî beriya niha ji bo ku van astengiyên welatiyan çareser bike dest bi tevgerê kir. Valla acaba evveriye ben katı kolezike o bende mala Seyit gidiyor derem çün ziyaret teci menzili valla am o bre qarabejim Adıyaman ezeriş kere mezite kaçta jara mezite Bija mecburi ko gemil ve derya gemi açın gemi jinki zahmet tekin kadar jara yem 10 saat ki 2 saat job ki roja idami de 4 saat ki em beklemiştikin. Dizer hîmavêtinê re bêtirê salek derbas bû. Nigekî pirê bi temamî qediya nigê duyem jî nevî hatiye çêkirin. Müdürê herêma Nehemîn ya Rêbejê Şamîl Gülen balê dikişine ser taybetiya pirê. Gülen dîroka temambûna pirê jî wek mizginî dide. Pira Nisibê bu memleketin Türkiye tabi teknik olarak geleki mühim. Akta xelas dua pira sistemin yani ya Fatih Sultan Mehmet Köy piresi yek pira Boğaziçi ama da ya sistemin yani tabi tabiatiye ve hala ortotropik çelik köprü Emcere Dojun eğik askılı. Hodaycı Türkiye'de birinci yani. Yani tabiat evi hem. Siverek'e tabi beri Siverek'e Diyarbakır'ı, Batman'ı, Bacarı Batman'ı, Mardin'i, Hozun her ne derbazı Kahtay'ı, Adıyaman'ı bükün. Ve çare ama gelip ki gündüğe, rekündüğe. Nuka pıra parma despekir, parma despekir. Pıra men nuka nizkö nive üçüye xalız biye. Hem sala peş bir yani sala 2014 da 2014 da Temmuz'da Ağustos'ta inşallah xalas bikin. Xalas kit yani millet mavi pre kullanmış yani. Welatiyê ku rêya wan nêzîkî 7 kilometro dirêj bûye
و هن جاران به ساعتان لبندا فریبوت دبینن جی به چار چاوی لبندا تمام بونا پرینن تقدشي فريبوتي تبي فريبوت نيف ساعات دچا تك فريبوت مثلا فريبوت ريبي شو تقال نيف ساعات كي بيساقني فريبوت en azından 20 dakikada dچا yani merve زو درباز بلا نيف ساعات بري دربازنا جانجي نسبه ساعات كي دسكنا في زماني مثلا باجار سيبركي işte kağıt narinci جيكي مثلا كيلومتر كده ملك نيف ساعتك بسكنه تشكي باشنينه اما نكون بويا امشيتكن وقتك برك خلاص به نزكه 60 متريه او 60 متر دقيقه كده على بدر باز به نكو ها بجم مثلا ملك بيدري خلصنا كسر سيبرك دربازي عاديه منوي نزكه بيدري خلاص بيجي تو kullanmış ki nizgi 80 kilometre kimde. Ama işte beraber saateki. Saate gider mesela araba 10 litre benzin dışarıdan 7 kilometrede 80 kilometrede bedene veçil ve de 5 pound ke 5 pound tuttuk. Roje hazar araç her دخل نزدیک 50,000 مثلا گله پره حساب چکی نزدیک 4 ساله دا مرد گلی که ریهل دشین او نزدیک 4-5 ساله دا بدل bir kirpri şundadı yani. Veri temaşavanın heja menüçe xoji temaşekkir ev preya nisibim seyemin preya herimezin a Türkiye'ye ve bisaya ve preyi چون هاتنا دنابرا سوورک و قحطایجی و هیسانتر ببه ام جنوچگهانی خواه بیلال آک یلدرمجی گرکی سپاس کن ام نوچجیج بو دنگس و هاتبو آماده کرن